Ji merga da tê, ji Şedadê tê, ji Dirbêsiyê tê, ji Serê Kaniyê tê. Evana ser hesabê kê wê bên? Ka Siyûlê? Siyûlê tune yê. Derewa li me dikin. Ez ji te re bêm derewa dikin yanî kes tiştekî rast tune. Pere tune. Wê bibe wê bihewilin Şamkaş, Şamkaş ev elemaya giştî kê wina Şamkaş dizanin. Nizanim Şamkaş. Em ne mozif in. A didwa min ne seyare dayî wana min firotî wana û bi qestayî na. Min genim dayî wana. Ez muzari'im min genim daya. Felah ji min ji min dixwazê. Dirase ji min dixwazê. Teretor ji min dixwazê. De ê derman ji min dixwazin. Ka zê kê wefînim zê kê newefînim. Yanî ev elemaya giştî kê wina wê her û bê her û bê her û bê gişt bi derewayê. Siyûlê tune yê. Bera derewa li elemê nekin. Rast aha ev ev qaxetana giştî kê wêne heta yekê meha hefta hîna yazdeh meha şeşa ne weziandine. Ev çi qaxete ev ev pê elemê dibenicînin na. Yanî va muzara giştik vanên. Sala bê kesek naçîne. Gelmeş ez yek jê ez ê bikim remil. Ez ê remlê bibizirînim ji bo behs ji wan derkeve. Hew besê wey. Walla. 26 الشهر الماضي نزلنا حبوبنا وعلى اساس انه ما Ev nêzî du meh in me genimên xwe radest kiriye. Ji destpêkê ve ji me re negotin ku ew ê li ser beşan pereyên me bidin me. Mijara dayîna pereyan bi awayekî parçe perçe neguncaw e û têra kiriya veguhestinê nake. Em êdî şerm dikin ku di kolanan re bimeşin, ji ber ku xwediyê barhilgirê, xwediyê samadê û her kes daxwaza heqê xwe dike. Daxwaza me ew e ku pereyên me bi awayekî giştî û bi yekcarî bidin me û pirsgirêk tune ye eger ev yek piştî mehekê be jî. مطالبنا انه يعطونا دفعه واحده حتى لو اجلونا شهر معليش.